Bijara me sereke me biçim Bakurê Kurdistan û Tirkiye taybet Rojava sereke pêvajoya aştiyê li aliyê gavavetinên qanûna çarçove de nîqaş û hevdîtin tên kirin. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş bi endamên şandeya İmraliyê parlamentera wanê Pervîn Buldan û parlamenterê Rihayê Mithat Sancar re civiya. Aliyan bi daxuyaniyên cuda ragihand ku wan di civînê de li ser pêvajoya aştiyê bi taybet jî li ser derxistina çarçoveya qanûna nîqaşkirinê di heman demê de doh li meclisê Koma Civîna Dem Partiyê hebû Tuncer Bakirhan di Koma Civîna Partiya xwe de axivî û balkişan ser pêvajoya aştiyê bi taybet qanûna çarçove û got êdî pêwîst e qanûna çarçove bê ku dereng bikeve bê meclisê ev qanûn derkeve di heman demê de îro vê sibehê ji aliyê ew ê ve Meclisa Tirkiye êdî dema xwe ya xebatê dirêj kiriye ku yekê tirmehê de wê biketena betlanê ev rew jî niha derketiye pêş. Bugün İmralı heyeti olarak ben ve Pêvajoya aştiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistan Rojava sereke. Bi taybet di aliyê gavavetina qanûna çarçove de hevdîtin çêdibin û daxuyanî tên dayîn. Du şandeya İmraliyê û Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş li hev civiyan. Di civînê de xebatên şandeya İmraliyê ya Dem Partiyê hevdîtinên ku bi aliyên siyasî re hatine kirin û pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku ji aliyê Abdullah Öcalan ve hatiye dest pê kirin bêka di kîjan qonaxê de hatin behskirin. Her wiha hat ragihandin ku di hevdîtinê de rapora Komisyona Yekîtiya Neteweyî Xuşk biratî û demokrasiyê ya ku li meclîsa mezin a neteweyî ya Tirkiye hatibû avakirin, hat diyarkirin û mijarên tekîldarê serkeftina temamkirina pêvajoyê hatin nirxandin. Di peyamekê de ku ji aliyê hesabê fermî yê medya dijîtal ya parlamentoya mezin a Tirkiye ve hatkirin derbarê hevdîtinê de ev hat gotin. Heta na di çarçoveya pêvajoyê de pevçûn û serkeftinên girîng hatine tomarkirin. Gorî berpirsyarên ku saziyên siyasî girtine, encamên girîng û nirx hatine bidestxistin. Di vê hevdîtinê de hate teqeskirin ku di qonaxa pêş de ji bo serkeftina temamkirina pêvajoya Tirkiya bê terör. Di vê di parlamentoyê de xebatên pêwîst bên kirin û qanûnên pêwîst bên bicîhkirin. Şandeya Dem Partiya İmraliyê jî tekîldarê civînê li ser medya dijîtal daxuyaniyekî nivîskî ji raya giştî re parvekir. Daxuyaniya nivîskiya şandeyê wiha ye. Me bi Serokê Meclisê Birêz Numan Kurtuluş re hevdîtîn kir û çel deqen dom kir. Rojava hevdîtina me çerçoveya qanûnî bû. Me de hevdîtinê de fikra xwe ya li ser çerçoveya qanûnî divê bin bana meclisê de bê çêkirin anî ziman. Birêz Numan Kurtuluş jî diyar kir ku ew jî heman fikrê de ye hewldanê wan yên li ser vê mijarê de berdewam bikin. Li ser derxistina çerçoveya qanûnî û gavên şêmber ê li ser vê mijarê, fikra hevpar û destekdayîna rola parlamentoya mezin ya Tirkiye di vî warî de girîng bûn. Du hevserokê giştiyê Dem Partî Tuncer Bakirhan jî di Komcivîna Partiya xwe ya meclisê de rojevên heyî nirxand. Zorunlu görüyoruz. Kalıcı çözüm için çerçeve yasa Tuncer Bakirhan balkişan ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk û destnîşan kir ku ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk divê gavên pêwîst bên avêtin û ha got. Êdî çerçoveya qanûnî nayê taylokkirin. Ji bo çareseriyeke mayîn de divê qanûna civaka demokratîk, qanûnên hemwelatiya azad û firehkirina demokrasiya herêmî bê cîkirin. Ji bo wê jî em bang dikin ku heta mejîk nekete betlanê divê ev gav bên avêtin. Ji ber ku pêvajoya aştî tê dirêjkirin bawerî kêm bibe. Divê meclis hefteya pêşiya me çarçoveya qanûnî çê bike û dûrokê binivîsîne. Ji aliyê din ve li gorî rêziknameyan deviya bu Meclisa Tirkiye di yekê tîrmeha 2026 de biketa betlaneyê lê di 16 Hezîranê de di civîna giştî de biryar hate girtin ku dê meclis nekeve betlanê û dê xebatên xwe bidomîne. Ev biryar di rojnameya fermî de hat weşandin û ket meriyetê. Nam yekser biçin Ankara'ya Rojava li wir wê Günül Gün nûçegana me ji me re rakîne em derbasî gel Günül bibin. Belê eger Günül amade bi Günül quvvet be. Dem baş Renaz.
بله ام یکسر ورن گلته جدوه و به تایبەت جیوین به سروک مجلس ترکیه نومان کرتولمش هاتی الدارخسن جه آلیه شاندیا ایمرالیا دم پارتی و ده همان دمه ده ایروژی دما خبات یا مجلس هاتیه درشکرین ام هورگولیان شته بگرین گونل. بله روژاوا پیواجو چارەسەری de hen geşadan henen وقت زانین پارلمانتوی ترکیه یک ترمهی de دوی بکتا بطلانه یا حاویلی لگور رزگنامه پارلمانتوی ترکیه وسایه ve دو biryare hatayı ki ve dama xabata parlamento Türkiye'yi bir dirişkirin ev biryar de rojnameye fermideci hat belafkirin vekidin do şandaya İmralı ya Dem Partiye o seroki parlamento Türkiye numan kurtulmuş hevtitirek bekanin ev hevtitin de çarçove ya ser pevaje çareseriye bu pişte ve civini o hevditini o Ali Dem Partiye daxuyanek nivski belafkirin دوی داخویانی دا بالکشاندن و گوتن وان جبوکو پیواجوی چاره سریع کنانکو هاتنه نهاتدنه و تایبت جبو گاوی قانونی هاتنه جمعه آخوینه و علی دم پارتی خواستنه که بری که پارلمنت و بگرتن بکه بطلانه هاوینه و گاوی قانونی دا چارچوه یا پیواجوی چاره سریع دا بی آویتن وکی دن دیسا دوی داخوانی ده هاتیه دیار کرن که نومار کلتورمشه همان فکری ده بیه و همان شکلی گوتیه و جبو و هبلی وان هبن آنین الزمان وکی دن دو جوینا کومن پارتی سیاسی لپارلمنتیو ترکیه هاتن ندارخستن پارلمنت پارتی دم پارتیجی جوینا خوپک آنی دوی جوینی دا هر سرو که پارتی دمه تونجر باکر هنجی مثلا روژه و امجارن هی آخری o got o bange parlamentoyu kır bitabet o got jibako gave kanunu ben avetin dve parlamento des bavije vekari o deberi ku parlamento begirtin o kanunu yasayı ben derkistin her vuha bakır hava ani zaman mesela akıl vek mesela ki sereke ani zaman got hala ku ev mesela ne çareser kirin Türkiye aburiye bikre hatta politika interve demokrasi bikre hatta var ya gelek ci waran da nikare arami o peşkatini bides bike o jibo çareseriye mesela kurci hen xalan hetişan ani zima